Belê temaşevanê ja rewşa Şêx Meqsûd Eşrefiyê rewşeke krîtîka mirovî ye, rastî hêrişên dijwar bûne û bi saleke jî dûrpêçeke dijwar ya hikûmeta veguhêz grûpên çekdarên wê daye. Birêz Ramî Ebdurehman, Rêveberê Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ji Coventry li Brîtanya digel me ku ew baş rewşê ji nêzîk ve dişopîne. Birêz Ramî dema te baş be. Ewa li Helebê çêdibe gelo tu çawa teqîm dikey? Belê êvar baş were. Êrişeke terorîstî ji aliyê hêzên girêdayî hikûmeta Sûriyê yan jî hêzên serbazî yên girêdayî hikûmeta Şamê beyannameyên fermî ji Wezareta Bergirî kes nebêje bê Ebû Emşe û Hemzat ew grûpên terorîstî ku gerekî taxên kurdî yên sivîl topbaran dike û xelkê sivîl şehîd dike. Em behsa hejmara dikin li wê de şehîd û birîndar hene. Hinek derdikevin ne pêşeyî behs dikin ji aliyên ew dezgehên yan jî kanalên erebî ku derdikevin ji aliyên dewletên erebî dibêjin qes dibêjin qesedê sivîlan dike armanc ji bo ku dernekevin ji wan taxan ev ne rast e. Tişta ku li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd dibe hes ew Kurdan dikin armanc. Piştî wan tawanên dijî Elewiyan û civaka navdewletî jî bêdeng bû Di sala borî de ew wilo derbas bû. Piştî wê tawan destdirêjî li dijî xelkên Durzî kirin. Îro jî hizra wê yekê kirin ku ew rêkeftina bi Îsraîl kirine dixwazin Kurdan tune bikin. Birayê berêz, beyannameya Wezareta Bergirî, beyannameya Wezareta Bergirî got ku em HSDê dikin armanc. Ew wezaret derewa dike û wezîr derewa dike û beyannama wan jî ne rast e. Ew taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin armanc. Kewata birêz Ramî yanî ev şereke dijwar li wêrê heye. Gelo li gor we ku hûn rewşa Sûrî ba wekî berfireh dişopînin, Hejmara qurbaniyan di hilkişanê de ye, rewş niha çawa ye? Na, ne ne şerekî mezin e. Êrişeke terorîstane ye bi hatiye plankirin dijî wan taxan. Hemahengî gel ragihandineke dijî Van taxan ji bo ku nerastiyan ji bo ku rastiyan veşêrin bibîne yek ji peyamnêrên kanalê erebî dibêjin dibê şer di navbera HSD û hêzên hikûmet çi êrîş tune ye topbaran heye ji aliyê hêzên hikûmî ji aliyê top Topan davêjin wan taxan. Dibêjin ku me me komgeheke çekan ya HSDê kiriye armanc. Ev çi ye? Tê çi wateyê ev e? Ew hêzên, ew çekên ku destê HSDê de hene, HSDê HSDê dikare zêdetirî veya bike ku di nava xelkê sivîl. Lê HSD jî dibêje em bi tu awayekê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nemayne û gefan jî dixwe heke rewş berdewam be dibe gelek aliyên din yên Sûriyê şer dirûst be. Birêz Ramî heke şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tundtir be, qurbanî zêdetir li pey bin. Tu rewşê çawa dibînî gelo? Bela em bi aliyekî vekirî baxivin. Ev şer şereke tunekirina Kurd na jêr navnîşana HSD'ê ye. Eşter dibêjim. Di televizyona Sûrî de dibêjin berpirsa tîn dibêjin Qendîl û milîşyatên Qendîl. Ew berpirsên Sûrî ku tên behs dikin di nava hêza wî ya artêşa Sûriyê heye ji Turkistan hene, Ji Çînê hatine, Şîşan hatine, terorîstên ku ji Kendava Erebî û ji Efrîqya hatine tê behsa Qendîlê wî yê din dike. Birayê berêz ew ên ku rijd in dibêjin Kurd mêvan in li Sûriyê û ew ji derveyî sînor hatine, ew Ew mirovekî unsirî ye ku dixwaze Kurdan koçber bike, ne doza HSD'ê bibîne, bibîne, bibîne. Parêzgarê Helebê ku ku divê ew parastina hemî pêkhateye bikin, derewa dike. Berî rojan dibêje HSD'ê. Mesîhî kirine armanc. Piştî wê jî dibêje stranên lebet lebet daniye ji bo ku êrîşî Hesedê bikin. Ez dibêjim wek em wek min ev ne dewlet e. Her eger Trump û Siûdiyê û Îsraîl îtîraf pê kiribin ew kiryarên vê dewletê ye. Kiryarên terorîstanê Belê, Birêz Ramî, beyannama Serok Barzanî jê ye sebaretî wê rewşê. Dibêje, Metirsiya pakta wan nejadî, nehêlana ragezî û kuştin û derbiderkirina Kurdan li ser erdê wan heye. Daxwazê dike rewş bête aramkirin. Giringiya peyama Serok Barzanî û bi vê rewşê. Belê, ev peyam gelekî giring e ji bo arastekirina peyamekê ji bo wan ku ji bo wan Kurdayê ku ne win tenê ne. Eger ew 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 wêneya Serok Barzanî gel Mezlûm Ebdê wan hejand, peyamên Serok Barzanî dibêje divê dibêje ku nabe Kurd bên armanckirin. Ji ber ku Kurd tên armanckirin. Wek tu zanî niha ew Kurdên ku îro koçber birine Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di nav wan de gelek ji wan ji Efrînê wan koçber kiribûn bi alî Helebê de û niha jî piştî wê hatine van taxan. Ew ên ku van taxan dikin armanc dijminayî Dijminê mirovatiyê ne. Tenê ew beravên Sûriyê ku wilo derbas bû bê ku civaka navdewletî ser neaxivî. Niha jî ku civaka navdewletî bêdeng be dê tawan bê kirin. Ev ew xelkê ku niha behs dikin. Birêz Ramî em ê behsê giringiya Şêx Meqsûd Eşrefiyê bikin di nava Helebê de. Tu zanî 2012 were Hikûmeta Sûrî ya Esed ya wî demî kîmya lê da, bermîlên mutefecirat lê dan. Bi dehan û bi sedan operasyonên herî dijwar li dijî wê deverê bikarînan. Nekarî. Aya ev grûpên çekdar ku niha dema hêrişê dikin tekbîrê tînin tekbîrê. Weke te gotî bi nav û nîşanên cuda, bi regezên cuda, bi demûçavên cuda yên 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 pirçberdayî û rehberdayî. Gelo dê şên tiştekê bikin? Na, îrade heye, îradeya xwegiragiriyê heye. Kobanê ku em piştî çend roja em dê roj bîranîna wê tê di Kobanê de DAIŞ ji nav bir û çû mezbeleya dîrokê. Kobanê bû keleha berxwedanê. Îro Eşrefiyê û Şêx Meqsûd jî ew terorîstên ku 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 Şêx Meqsûd û Eşrefiyê topbaran dikin di adara borî di sala borî bi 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 deboyên xazê ew ew taxên Kurdî kirin armanc şa xelkê sivîl şehîd kirin û ew ew rêxistinên mirovî yên girêdayî Tirkiyê û Ehmed Şera dibêjin dibê pkk welatiyekî sivîl kiriye armanc. Ew ên ku bi salan di wî çiyayê de di Şêx Meqsûd dimayê dikare ber xwe bide jî û ne ji Tirkistanê hatiye û ji Ozbekistanê hatiye û ew ew Abdullah ku vê serkidatiya vê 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 êrişê dike ne xelkê yekî tirsonek e ew ên ku DAIŞ'ê bi mixabinî ve ku Belê Birêz Ramî weke te gotiye ve pêkhateya artişa bi nav ya Sûriye niha ku ew grûpên te navê wan înay. Helbete tu zanî rewş her ku diçe dijwartir dibe. Te behsê rêkeftina Îsraîl û Tirkiyê kir û Sûriyê kir ku duh hatibû ragihandin li Parîs. Yanî tu nabînî ev tewqîta vê hêrişê jî bi vê dijwariyê ku îro demijimêr sê piştî nîvro encam da, girêdayî wê rêkeftinê ye, êdî hinekê destê Sûriyê vebûye. Belê belê yek gotin peywendiyek ew bingeh ew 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 cemaet xwe ra dest dikin çi fîşekek navêtin Îsraîlê li Quneytra derî ji wan vebû û hatin beramberî hêzên Îsraîlî digotin Allahu Ekber digotin lê nikarîn yek fîşekê bavêjin Îsraîlê. Ew ên ku colan firoştine û Quneytra û Siwêda dibêjin em dikarin Şêx Meqsûd. û Eşrefiyê rizgar bikin. Birayê berêz bi mixabinî ve ew hemû tişt firotin ji bo ku kursiyê xwe biparêzin. Kewata birêz Ramî, yanî berdewam hin welateke îqlîmî heta û Sûriyê jî Hesedê tometbar dikir ku îlaqatê tê peywendiyê tê digel Îsraîlê hene, Îsraîl piştevaniya wê dike û niha wan bi xwe rêkeftin digel Îsraîlê kiriye. Gelo tu dibînî ev rêkeftin wê li ser hesaba tonnekirin û jê lêdana destkeftên Kurdan be li Sûriyê? Aya Îsraîl hember vê rewşê wê mîna Suweyda û Durziyan hête cewab yan dê bêdeng mîneyît? Hemû bi HSD tometbar dikirin, berê jî Kurd tometbar dikirin digot Kurd li gel Îsraîl in. Wan colan firoşt firotin Îsraîl û wiha dîtin ku çi bû ew minafiq bûn ew yên digot şêx eşîre bûn digot behsa colan jêr dikir digot colan karê dewletê ye wan colan firot û niha jî tehdîda Kurda dikin. Ez dibêjim HSD Kurd Kurd Xelkê vî xakî ne û di cografya de Efrîn çiyayê Kurd e û ji ber ku Kurd bi dîroka Sûriyê de Kurd hebûn berî ku dewleta Sûriyê hebû ne şer e ew ê ku Colana dagîrkiriyê ku wan firotin yan jî Ebû Qesra ku ji Hemayê ne Şîbanî ne Xetab nikarin Kurd ji erda wan derxîn. Ev erda wan ya dîrokî ye, li wir ji dayik bûne û dê di wir de bin ku culanê xwe Belê birêz Ramî, tu zanî jî ki sebaretî rewşa Sûriyê foksa herî zêde li ser Kurdan e, ser Bakur û Rojhelata Sûriyê ye û tu zanî jî Kurdan cografyekî gelek berfireh di destê Hesedê de ye û di nava Hesedê jî de hêzeke fira pêkhate ye, li hemû pêkhatên deverê heye û pêtir sed hezaran bêguman ser çekdarên wê hene, şervanê wê hene. Yanî bi dîtina te ya bi sanahî ye gelo hosa hikûmeta Şamê bi van grûpên çekdar seyterê li ser îrada Kurdan destkeftiyê wan bike? Rojên bên heke rewş tund bî dê çi lihêt? Sûriyê dê çi lihêt? Yek gotin ji bo Ehmed Şerî û ji bo ew hemû dezgehên wî yê ragihandin û terora wî ya ragihandinî eger te xwest şerekî erebî kurdî çê bike çi dewletek Sûrî namîne eger Fîdan bê û Trump jî bê û Sûriyê namîne re baqir rûnê û hêzir bike ku tu serokê hemû pêkhateyên Sûriyê bi ne wan enteryanî şan bide û bêje ez ê xelkê Sûriyê bikujim van tiştê xwe bavêje û eger tu bêje ez serokê hemû pêkhateyan im yan jî bêje ez serokê ji bo tafiyetê zêdetir kim li Sûriyê de. Di nava Sûriyê de tu zanî jî gelek welat xwedî bandor hene, hem welatên herêmî ne, hem ser astê welatên cîhanî jî, heta hebûna wan ya serbazî jî heye, berjewendiyên wan hene. Li vê dawiyê jî te dît derfetek da hikûmeta Sûrî, yasaya Qeyser rakirin, ew sizayên li ser. Kewata di çarçovê van pêşhatan de gelo tu halwîstên hem herêmî û hem nêvdewletî ça dibînî? Aya dê qebûl kin mîna peravên Sûrî û bêguman Suweyda qetlîamekê din li Helebê jî çêbet? Berêz bêjim ew ew karvedan divê ku Kurd yên ku li wir bin û ku guhdarî li Kurdistan 24 dikin ew Kurdên li Ewropa û li Amerîka xwepîşandana bikin dijî vê êrîşa terorîstî ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bikin ji ber ku ev doz dozeke tunekirina gelê Kurd e ew dibêjin Kurd ma Qudera paqij dikin. Kurd dîrok in. Kurd avane behsa Benî Umeya dikin. Kurd dîroka wan Sûriyê berî dewleta Sûriyê. Win kî ne ku hûn behsa Kurd dikin. Hûn dibêjin Selahedîn Eyûbî Qudis ji wan rizgar kir. Colanî çû Belê Ramî spas bo vê hestê te li beramber netewa Kurd ewa te gotî rast e. Kurd miletê resenê vê deverê ne. Lê hemû gelên serdestên vê deverê çi nemaye bi serê Kurdan neyînay. Qetlîam kirin, sêdaredan, kîmyabaran kirin, bi saxî li bin ax kirin û heta dawiyê jî. Vê carê jî wekû te gotî ser doza Kurdan metirsiyeke cidî heye. Lê gelo vê gavê û wekû berê ne Kurd? Kurd pariyekê wisa bi sanahî ne ji aliyê dijminan ve bête qutdan? Na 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 ev ev gotin derbas bû. Dîrok nema ev tişt nema. Dema ku ez hatim Hewlêrê me ew tişta li Hewlêrê dî Sedam Hisên çûye çûye mezbeleya dîrokê di. Beşar jî çû lê Hewlêr ma, Hewlêr ma, Hewlêr xweragir bû û me dî ev avakirina li Hewlêrê. Kurd xelkê resenên vê navçeyê ne, ne unsurî ne. Kes nikare Kurdan tune bike. Ev ale û xewna Îblîs e. Belê, welatên deverê gelek heskar in hember pirsa Kurdan. Tu jî ji nêzîk ve rewşê dişopînî. Gelo ma Kurd qumbelendkê tewqîtkirî ne? Kurd çi dixwazin? Yê li ser axa xwe, mafê xwe dixwazin, zimanê xwe dixwazin, keltûrê xwe dixwazin, çanda xwe dixwazin. Metirsiyê bo ser hîç kesekê dirûst nakin. Bo ewqas tirs li Kurda heye. Tima zerrekê jî bo Kurdan naxwazin. Ji ber ku ew ew unsuriya wan heye, fikreya unsurî heye ya tunekirinê heye. Ew ew dibêjin ew dibêjin em dijî Beis in lê ew bi xwe Beis bûn. Lê ew gel wek Beis in ji bo ku Kurda tune bikin, ji bo Kurda bikujin. Eger eger hin ji wan ku di desthilatê de ne Dema ku Saddam li Kurda xist bi çekê kîmawî kêfa wan dihat yan jî dema Enfala di kêfa wan dihat. Bibîne yek ji cemaeta şerî dibêje DAIŞ dikare Ketîbeyeke temam ya HSDê ji nav bibe. Ev ew bi xwe cwên bi şerî dida lê nizanîbû ku jineke Kurd tenê dikare wî û û DAIŞ û û yên ku dixwazin Kurda tune bikin ji nav. Belê kewata di çarçivê rewşa ku li Sûriyê heye birêz Ramî helbete em jêderên Rwangeha Sûrî jî bo mafê mirovan bi kar tînîn. Yanî Pêtirî 10,000 mirov di salekê de hatine kuştin û rewşeke bi vî awayî qetlîam û heta dawiyê. Gelo tu nabînî rewşa Sûrî zivriye bû xala sifir? Ji berê xirabtir tête kirin. Ev hikûmeta niha heya dorpêçkirî jî nîne, ser astê herêmî nêvdewletî vekirinek jî bû heye, destê wê jî vala kirine. Eger rewş wisa bît, Sûriyê dê berevkî veçît. Tu dizane ewên ku hewl didan di 2025 bi cî bînin ku ku dixwestin rewangehê bêdeng bikin bi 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 arastekirî ji aliyê Ehmed Muwefeq êrîşeke mezintirîn êrîş li ser rewangehê kirin ji bo ku rewangehê bigirin. Lê ew ew eqliyeta DAIŞî bû 2015 dixwestin yan jî tehdîda min ya kuştina min rewangeh di van belgehê xwe de ku karî ji Netewên Yekgirtî şand wek DAIŞ çû Esed jî çû em bi rastiyê dibêjin em dê berdewam bin em dê belge bikin û em dê hemî tawanê we belav bikin ji ber ku rewangeha Sûrî gel gelê Sûriyê ye gelê ne gel kujeran e em ew tu xelkê Sûriyê dikuje firokê te tune bûn wek Esed wek bermîlê bes Esed cem te hebana tê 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 di salekê 200 hezar xelk kuştiba. Kewata li gor belge belge û dîkumentê tu hey, li gor amarê tu hey, gelo yanî rêja kuştinê, bidarvekirinê, teedayê, şerê tayîfî, şinavbirina regezî ya nejadî li Sûriyê guhertin bi aliyê erênî bi ser de hatiye an nerênî li çav sedemên rejêma Beis? Na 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 xirabtir e. Rejîma Esed rejîma Beis ya xwînmij bû 14 salan di kuştin kir lê evana tawanên tayîfî kirin dibêje dibêje eger ne bi dilê we be ji vî welatî herin tu kî ye Tu kî ye? Tu ji tu nizan tu ji ku hatî? Dema ku ez li li Londonê li pêşiya sefara Sûrî me xwepêşandan dikir Mihemed Colanî gel Tenzîma Iraqê bi qaîde bû li li Iraqê. Divê ku tu Sûrî bi ji bo hemû gelê Sûrî yan jî Ebû Mihemed Colanî dê Sûriyê parçe bike û ji bo Serokê Amerîka ku behsa demokrasiyê dike. û Siûdiyê divê ku win gel gelê Sûriyê bin û ew televîzyonên ku piştgîriya Ehmed Şerah dikin divê ku win ragirin ku win derewan belav bikin bes e. Belê te behsê welatên kendavî kir, taybetî çapemeniya û hind welatên kendavî gel û manê Kurd gel van welatên kendavî dijminatiya wan nîne bêjgire peywendiyên wan hene êdî gelê dixwazin van peywendiyan pêş ve bim taybetî eger em li Sûriyê behes bikeyn. Ev çapemeniya te behs kirî bû wisa tund e. Welat hene ne ne welatên kendavê hin dewlet hene di xelîj de dibêje di riya hin munafiqan ku ku bi hikûmeta niha ya Şamêr kar dikin tişta ku hêzên Ebû Qesra dikin doza tunekirina Hesedê wek çawa li sahil jî wisa kirin ku plana Îranê ji nav birine wek ew dibêjin. Birêz Ramî, pirsa min ya dawiyê dê ev e be careke din ser rica te bo navaroka beyanama Serok Barzanî radikêşim. Tu zanî cenabê Serok Barzanî weke merce û rêberê Kurdan e. Ew huşdariyê li vê şerê Helebê dide. Dibêje hîvîdar im Nakokiyên siyasî nebine sedem ku şerekî neteweyî, hewleke ji navbirina neteweyî li dijî gelê Kurd li Sûriyê bête encamdan. Tu vê yekê çawa dibînî gelo? Em min got serok ew Remzê Kurdayê di hemî navçeyê ne tenê li Sûriyê yan jî li Kurdistana Iraqê. Ez dibêjim ev gotin nameyek e ji bo serkirdayetiyê li Sûriyê bi agir nelîzin Kurd ne tenê ne bi tenê ne. Kes ne fikir neke ku tişta ku derbas bibe dê bê derbaskirin wek çawa li Efrînê. Efrîn cuda bû lê îro cawaz e. Eger Tirkiye Eger Kurd, eger Tirkiye liv û tevger kir dê Kurd li li Tirkiyê jî liv û tevgerê bikin. Bi dehan dê tevger bikin bi yek dengî ji bo ku dijî tunekirina Kurd rawestînin. Belê birêz Ramî Abdulrahman Rêveberê Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ji Coventry li Brîtanya gel me bû. Gelê spas birêz Ramî.